şandê navdewletî ji bo Sûriye stêvan Demistura di Kongirekî Rojnamevanî de belgenameyek ku ji 12 xalan pêk tê eşkere kir. Ew belgename radestî her du şandên opozîsyonê û rejîma Esed kir. Demistura di Kongirekî Rojnamevanî de tekezî li ser ciddiyeta danûstandinan kir û derbarê naveroka danûstandinan got ku ew 12 xal heman xalên ku pêştir hate radestkirin ji bo her du şandên opozîsyon û rejîma Sûriye derbarê nerîna pêşeroj ya Sûriye. Lê li gorî agahiyan belgenameya Demistura ya vê carê ku ji 12 xalan pêk hatî, 3 xalên wê hatine guhortin. Bi berawerdî xalên berê ku ew jî bikarînana gotina rêveberiyên xwecehî li cihê nenavendî. Her wiha nivîsandinan navê pêkhateyan ji Kurd û Tirkoman û Siryan û Aşûr. Ya siyem bikarînana navê Sûriye li cihê Komara Erebî ya Sûriye. Demistura her wiha tekez kir û ku di vê gerê de wê şwênên nivîsandina distûra nû û pêkînana helbijartinan bi serpereştiya neteweyên Yekbûyî bê guftûgû kirin û tekezî li ser nebûna tu mercên pêşwext kir û her wiha serbar kir ku tu guftûgû li ser çarenivîsa Serokatiya Sûriye nayê kirin. Her wiha tê çaverê kirin ku îro civînek bê girêdan û piştî re wê 3 rojan Kongirê Cinêvê heşt bê ragirtin. Da ku piştî 3 rojan carek din guftûgû li ser her 4 salikan bê kirin. û bi taybet her du selikên distûr û helbijartinan ku ev gere ta 15 vê heyvê wê dirêj bike.